Temaşevanên Berber TV ev êvarê û hemû êvarên we bi xêr û xweşî be. Hêvîdar im hûn hemû bi xêr û xweşî û selamet bin. Îro waneya me waneya me li ser ew jî rizmana Kurdî ya û dirêjîpêdana wana me ya hefteya borî ku ew jî li ser çawik e. Çawik me di wana xwe dîtir de me gelekî li ser axivîn, me got çawikî an ku jêder an çavkanî, çavkaniya gelek gotinên gelek karê zimanê Kurdî ye. Bi xwe wek me çawik da xuyakirin çawik dem tê de nîne yanî behsa rûdanekî dike lê bê dem e yanî behsa karekî dike an rûdanekî dike lê ewa dem tê de nîne. Wek me got çawik ê çawik ji cem hebûn çawikê elîfî yanî yên a elî bi dawî bê çawikê î çawik bi xwe hemû bi peyva ên bi dawî çawikê kurdî. Ewa î in yanî yê î me got çawikê çawikê Dal dê ew ê dê îne bi dê vê çi bin çawikê tê çawikê tê ew ê bi tin bi dawî bin eva hî me got ev di zimanê kurdiya me ya aramî de nîne yanî nivîsî me de ew î nîne yê dîtir çawikê û Çawkê û yê û in bi dawî bin. Baş e, pê çawkê. Em ê werin li ser rigê kar an yanî rehê kar em çawa ji çawik veqetibin, em çawa vedîtina rigê kar wana me ev e. Wek min gotî ev qedî çawik ev çi ye? Ev karê karê bûrî yê nêzîk e. Qedî çav karê bûrî yê nêzîk. Weke pîvan pîvan, kêşan kêşa. Baş e? Yanî kêşa ev karê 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 bûrî yê nêzîk e. Qedî çavik peyva in jê dibî in eva vê inê ji vir dibî bes tenê Hemû qedî çawik in tenê bi tenê in jê dikujin. Lê em werin rigê kar, ewa rigê kar bi xwe ti ramanê nade, yanî bi tena xwe ti ramanê nade. Lê di avakirina, di durustkirina, di durustkirina karê daxwazî de û karê niha de, di karê niha de û di karê daxwazî de ew dibê. Em ê werin li ser çavkê elîfî. Çavkê elîfî karê têper, karê têneper çawa rêgê kar jê tê ew dikin. Em bigizinin ev pîvan kar pîvan pîvan karekî têper e. Eva hî çi tê rêgê kar em ê a in jê dikujin. Baş e, em ji çawik a em tenê dikujin. Meselen, pîvan pîvê. Wek me di wêneya dîtir de jî me got dipîve. Ev ji bo tar dipîvin, ev ji bo ko û enwa. Ev in pêve tê dema dema dibe kar û eva hê ji bo te tê bînin. Yan jî bipîve bo karê daxwaz bipîve yan bipîvin. Ewa ji bo tak e ew ji bo kom e. Em werin karê li ser karê têper têneper. Me di waneyên dîtir de jî me şirove kir karê têneper û têper çi ye. Em ê dîsanê dubare bikin. Karê têper, karê têper yanî hereketê de heye bes bi tenê bi tenê çi ye berkar distênê, berkar distênê. Yanî. Heger tu dinivîsî jî heger di hevokê de, di ristê de tê nivîsandin yan nayê nivîsandin jî berkar distînê. Weke ez divexwim, ez dixwim yanî xuya ye ez bi destê xwe dixwim, ez bi devê xwe dixwim, ez bi devê xwe avê dixwim, ez divexwim. Ev karê bêper e. Ez tenê bêje ez hemû leşê xwe bi kar naynim. Lê firîn, firîn, çûn, ez bi laşê xwe tev de diçim. Firîn, hatin, ev e karê têneper e. Baş e? Ev cudahiya di navbera wek kurdî ev e di navbera karê bêper û karê têneper. Karê têneper berkar naxwaze. Berkar nabe. Berkar nabe. Eva hinî karê bêper berkar dî. Heger weke me gotî di hevokê de werî nivîsandin yan newê nivîsandin. Yan jî lê tu dizanî ku û tu dizanî ku berkar divê an na. Baş e? Em ê werin. Dîsa çawikê elîfî. Çawikê elîfî weke me gotî di dema nêzîk dema borî ya nêzîk de biladana tîpa nû. Nû bi tenê nû birakî. Baş e? Lê di karê têneper de ev a jî ev a dibe ê. Ev a dibe ê. Zê za zê şika şikê dişkê dizê were a. Baş e? Eva ev cudahî ye. Baş e? Ev çawikê elîfî. Çawa tu rûkê rûkê ka bijê defê cuda dibe dibe. Karê tê pir, karê tê neper. Karê tê pir. Karê tê pir tê tenê a in a in jê bikujê tê tenê a in jê bikujê. Karê tê neper tê in tenê jê dikujê û ayê a dibê ê. A dibê ê. Baş e? A dibê ê bi dawiya bi dawiya rêgê kar dibê. Em ji vê derbas bin. Em ê werin çawikê î. Yan ew çawikê bi î yê bi î ew ê bi î bi dawî bê. Weke nivîsîn, zanîn, rexî, firîn. Ev her du nivîsîn û zanîn ev karê ev çawikê karê têper e. Baş e? Nivîsîn tu bi destê xwe dinivîsî. Baş e? Zanîn tu bi hişê xwe zanî. Eva bi tenê eva qedîmî ev ev demê çi ye? Ti î û in ti di vê derê î û in tê dibî î û in vê derê de tê tê wê de tê di vir de jî tê î û in dikujê di vir de jî î û in dikujê. Lê di dema borî ya nêzîk de bi tenê inê dikujê. Inê dikujê. Baş e bi tenê inê dikujê. Nivîsî nivîsî. Nivîsî dema borî ya nêzîk e. Zanî zanî zanî. Revî binêre. Revî û firî eva firî tê têneper in. Her du karên têneper in. Çawikê karê têneper in. Baş e tu cudahî di çawikê în de di çawikê îyê de tiştek tu guhertin di navbera yanî destûra wê yek e. Çi di karê têper de bî yan di karê têneper de bî. Baş e em ê her wan çawikê ditir jî ji bo şirove bikin. Belê tenê çawikê elîfî, çawikê elîfî û çawikê û yanî yê wawê her du çawika de di navbera karê têper û têneper de rêgê kar tê guhertin. Vedîtina rêgê kar di her du çawika de lê di çawikê dîtir de hemû her sê çawikê dîtir de wekî hev bû. Em ê werin li ser çavgê û wê. Em ê du nimûne li ser çavgê û wê jî ji bo we bînin. Çavg ev qedî çavgî ev regê kar. Ev mebûn ev karê bûrî yê nêzîk e. Karê bûrî yê nêzîk e. Baş e ev qedî a. Em werin em ê du nimûne li ser vê bikin. Li ser vê. Çûn Me got çûn çûn çû çê ye. Paşan bûn bû bê ye. Baş e. Baş e. Eva hinê rigê kar di vir de ev her du têne laftin, têne avêtin. Ev di vir de ev qedî çavda tîpa nîn em jê ta bijin başa çû çû lê di di ev karê tê per têne per têne per têne per em her du ber jî tavêjin. Mesela bo nimûne wek me gotî em ê bijin diçe. Ev ji bo kar diçin ji bo ko a an biçe ev karê daxwaziya ji bo tak biçin ev karê daxwaziya ji bo ko. Her wiha ev bû ew jî bêje dibe. Dibe ev tak e, dibin ev kom e. Yan jî bibin ev karê daxwazî ye, ev bo kom e, bibe ev karê daxwazî bo take kesî ye. Baş e, ev e di vir de di karê têneper de di karê têneper de her du ev her du ew çawik û ew û in her du jî em davêjin. Baş e? Ev e li ser tîpa wawê karê karê tê karê têneper. Karê têker karê têker û dimînê bi tenê in in dirabê. Em ê werin li ser çavkê her du çavkê dîtir çavkê dalê çavkê tê ewa tu cudahî di navbera wa de nîne. Ewa tu cudahî di navbera karê têper û karê têneper de nîne. Bes em ê çend nimûne bi sê renga bi sê renga ewa têne nivîsandin. Ewa rengê kar cuda dikin. Em ê her sê tayînî em ê niha nîşan bikin. Wek girtin, girt, girt, girt. Baş e. Xwendin, Ev yê çi ye? Em ê ser em ê ser ya dîtir jî bînin. Keftin, firoştin, lêborî, mirdin, xwendin. Xwendin. Ew dibêje xwend. Xwîn. Baş. Em ê bijin çandin. Çandin. Çand. Çî. Em ê jî di vir de tevî çawik bi têwin têwin herdu avêtin. Eva hemî xwendin ev dêwin hate avêtin û lê ev ê jî bû bû ê bû î. Ev ê jî çinîn bû î. Me li ser vê bisekinin. Em ê girtin niha ser baş binasînin. Eva xwendin me got bê xwend em çandin çand çi ye? Baş e ligê kar ligê kar ji çi tê tê? Ev ev tê kuştin ev tê kuştin dê in dê in tê kuştin din tê kuştin ev ê jî ev ê ev a dibe çi? Dibe î. Ev a dibe î. Baş e? Ev a jî tê guhertin. Hinek dibêjin xwendin jî çi dibe ê xwendin jî bê yanî weke soranî û wek kurmanciya me xwendin jî çê dibe. Eva hinî çi ye? Yanî em ê dîsanî me got eva karê dibeta karê dûr yê nêzîk e. Ev çi ye? Ev em di kara giriştin. Karê niha meselen dixwîne dixwîne ev ya tak e dixwînin ev e kom e ev kom e. Baş e. Yan jî bixwîne karê te xwaziye ev ji bo yekî ye bixwînin ev ji bo her wiha çandê jî biçîne biçînin. Baş e em ji vê dê jî xilas bin. Em ê werin li ser hinek hinekê hindek wek bêjê tiştên di navbera çavgê çavgê tê û dê de çavgê tê navbera çavgê tê û dê de an yê tin disekinin an yê din. Ev çav em ê werin hin tiştên muşterek. Ev jî divê mirov bigire. Mesela xwestin. Xwestin. Baş e. Dibe çi? Dibe xwest. Ev anî dibe dibe xwest. Xwestin an xwestin an ava dîtin xwestin hinek wis wisan dinivîsin an xwestin dibe xwest dibe xwas. Gestin gestin dibe gest dibe gez. Baş e? Ev dema istê em ê em ê vê dirê şirove kirin. Baş e? Ev her du xwestin û gestin em bibînin rekê ka çi çi tê guhertin, çi tê guhertin ev tê in tê dişkê ev jî Namî hebû em jê xilas dibin. Ev sahimî dibê iz, gez dibê gez, xwaz dibê xwaz, dibê bixwaza, bixwaza, bixwaza an gez, digez, digeza, digezin. Bibûra nek tenê kes. Kes digeza. An gez dike. An gez dike. Başa? Ev li ser dema tîpa ji berî kê is bê. Dema is bê di rikê kar de dibê is. Is Is di vir de dibê is. Baş e? Di van di van jêder. Em ê werin nemûneyek dîtir jî li ser li ser dan hev bikin. Dibêjin kuştin, kuşt, kuj. Avêjtin an avêtin? Avê avêjtin. Avêjtin. Avêjt. A vêj. Baş e, ev jî dema tiştê ev regê kar çi tê? Regê kar. Regê kar di vir de me got ev tin û tin di vir de tê mirandin. Eva henî ev işa henî ev iş dibê çi? Dibê iş. Baş e, dikuje. Dikuje. Dikujin. Ha. Tavêjin an em dikin tavêjin, havêjin, tavêjin, dihavêjin an bihavêjin, bavêjin. Ev yek di kurdî de, di zimanê me yê kurmancî de gelek caran tê mirandin. Paşan ew tê mirandin ji dêla wê em dijin mesela dihavêja em dijin bavêja. An diavêja dijin tavêja. Tavêja. Paşan tavêja. Ev dihê dibe tê. Dibe tê ewa bes di devokê kurmanciya me de yê botanî de lê di behdînî de tu guhertin nayê kirin. Em ê werin li ser hinek karên karên wek bêjin. Em hê li ser karê kêm dê ne. Baş e. Weke bêje xwarin. Binêr ev xwarin çawkî din e. Soranî dibêjin xwardin. Xwardin. Lê em dibêjin xwarin. A. Ev çiya qedî çawik xwar an xward em dê dimrênin kurd em dê dimrênin dê yanî eva hîn bû çi bû xwar. Ev bû xwar. Baş e? Em werin nêzî. Di vir de em bêjin bixwe. Bixwe. Ev ya te. Bixwe. Ev kom e. Dixwin. Ev kom e. Dixwe. Me got karê di çêker dirustkirina karê karê daxwazî de bê zêde em ê lê zêde bikin çi? Rigê, rigê kar em ê zar î er in lê zêde bikin ev ji bo tak e ev ji bo kom e. Lê carna jî ev destûr ne di hemû peyva de tê bikaranîn. Em ê nemûneyekî ji bo we bînin. Em ê nemûneyekî ji bo we bînin. Şûştin. Şûştin. Ev şûştin yê çi ye? Çawikê çi ye? Were were dibêjin dibêjin şûşt Şuştin, şuş, şû. Baş e, tu dibêjî bişû. Te ê pê venekir. Ji ber çi? Ji ber ev tîpeke ev tîpeke bi ziwîn e. Wê tivî pê nake. Lê di kom berhem nine hûn bişû. Her wiha li ser karê niha jî dişû. Dişû. Baş e? Peyveke ditir jî gotin gotin wek dibêjin dema bû nêzîk de got dema Rikê wê de di rikê çiya kar de got. Baş e. Yan jî sorî dibêje lê. Baş e soranî dibêje lê. Em dibêjin digo. Baş e. Digo. An. Sorî dijin dilê, delê. Baş e? Ev ev hirekî ev jî taybetmendiya we heye. Baş e? Carna jî tu vê tev de bi kar tî. Tu bijê digotin. Digotin. Tenê me dibêjin çawik di ristan de weke nav jî tê, tenê wek nav jî carna tê, wek hevalnav jî tê, lê wek wek me gotî karekî nîşan didê, karekî nîşan didê an gudanekî nîşan didê lê dem tê de nîne. Rigê kar jî, rigê kar jî Wek bêje sade tu wateyê tu ramanê nadî. Lê di tenê di tenê de di avakirina, di dirustkirina karê daxwazî de karê daxwazî an yê ferman wek me gotî fermanî ferman yan jî di karê niha di karê niha ew jî bi zêdekirina bi tîpa bê an bê di pêşiya rikê kar de û yanî bi bi dawîhatina ê an in li dawiya ev ji bo tak e ev ji bo koma. Bi vî rengî em hatin li ser em hatin dawiya waneya xwe ya vê heftiyê heta heftiyek dîtir em hev bibînin bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş.